Rojava ya li vî layî. Ew cîhana miriya ye. Û em hemî miriyê dixwe rojavayî vedişêrîn. Bi rastî cîhaneka geleka seyr e. Em gel miriyê dixwe xwarinê û vexwarinê û cilûberga vedişêrîn. Da ku ew mifay ji xweşiya jiyana piştî mirinê werbigirin. Û her wisa em hindek kelûpelan jî digel vedişêrîn. Çimkî eger pêdivî tiştekî bûn, da tiştê di wan berhev bin. Anku tu dibêjî piştî leş mirî ew çi cilka bikete ber xwe xwarinê bixwit? Min dizanî tu dê vê pisyarê key. Leşê mirovî ji nav diçît di cîhana dî de, tenê ew nebît ewa tête mûmyakirin. Û ev çende jî leşê mirî bi wî diparêzît û giyan jî dişêt dubare vegerî te ve. Û demê giyan zivrî te ve bo leşî û hosa kelex sax bineve. Bi vî rengî ew dê mifa ji her tiştekî wergirît. Ma çi nabit mirov mezarî xirab ket da ku ew mirovê jiyana xwe zivrandî vegerîn te ve? Çimkî ev e boa xweştir e ji cilka û xwarinê. Ez nizanim çêbît ev çende çêbît. Eger tu dizanî em dê gelek mîne li vêrê, bêje wana bila textê çûnê bidanin. Çimkî ew gelek wastiyan. Nexêr em dê nûke çîn û ew yên fêrî vê çendê bûyn bixwe neke xem. Bo peristgehê.